Li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Birêz Ebdurehman Se'dî, endamê Encûmena Kampa Kewregoskê ku niha dê bi awayekî rasterast tevî bultena Ark TV be. Silav û rêz Birêz Ebdurehman. Eger destpêkê de tu bêhtir zanyariyan derbarê rewşa xizmetguzarî di nava kampa Kewregoskê de bide me, bi taybetî komkirina gilêj di nava kampê de. Gelek spas ji qenata Rêbaz re û Ark TV qenata berêz. Ark re jî. Belê. Ark TV re û Rêbaz. Bi rastî berî heftiyekê we li ser ekranên Ark TV we belav kir. Roja pêşembê Dezgeha Berzanî Tensîq Muhafaza Hewlêrê re karîbûn wî ziblûzarî û siyarên gilêş bibîne nav kempên penabera û bi taybet kempa Gewregoskî ya ku gelek gelek gilêş nav mala de hebû. Wa seyara çar seyare bûn karîbûn li nav kona û qaîda bigerin wê gilêşî rakin û ya li derê ku kom bûn û bidine hevdu heta îro jî berdewam bûn bi tirêksa û qelaba karîbûn wê gilêşî rawest kamil ji nav kempa derxînin. Ala esas çarşembê dîsa seyara werin yên nav mala bin û îsbu'a bî de Dîsa şerîka berdewamî bi karê xwe kir, îsbu'ê du cara werê li nav kempa. Baş. Birêz Ebdirehman, ji bo pêşerojê dê ev proje berdewam be? Xwedî gorî agahiyên gihana me dibêjin hûn înşallah wê pêşerojê wê berdewam bibe ji ber îro min hinda min dezgeha Berzanî didin gotin ku gelek Îsbu'ê du cara werine nav kempê bavêjin û belav hate kirin ku nû karibin vî tiştê henakê çareser bikin inşallah. Baş. Li gor zan belê. Li ser ekranên Arkê em spasî taybet dina qenata Ark ku yekem qenat bû karîbû vê tiştê henakê textiye bikin li ser Bi wesaîlên tewasul karîbûn dengê xwe bigihînî gelek cî hatin berpirs heta bi vî karê hanakê hatina kirin ew vî karê herabûn. Belê bêguman ev jî erkê me ye wekû dezgeheke ragihandinê. Lê birêz Ebdirehman li gorî zanyariyên li ber destê te kampên din yên penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê gelo ev kêşe di nav kampan de hatiye çareserkirin? Ew kempe jî berî Roja pêşembê êvarî ez li Dara Şikran bûm. Li Dara Şikran jî bi rastî wa jî ku îro seyare hatine cem me, karîne wê girêşin li cem wa jî bidine hevdû. Yanî ez bêjim heger çareserî li cem me hate kirin wê li hemû her çar kempên Hewlêrê wê bêne çareserkirin. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Ebdurehman Se'dî endamê Encûmena Kampa Gewregoskê li ser zanyariyên ku te dane me.